Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin, Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê golpey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Îro di derheqê edeb û terbiyê de. Edeba me bi Allah Teala re divê ku çawa bê. Tevgera me bi Rabbê me re ê ku em xuliqandine, em ji tunebûnî çêkirine û ewqa nîmet dane me, Em ava wî dibexwin. Gava birînek di laşê me de çêdibe, sîstem wilo çêkiriye ku ew birîn ji ber xwe re hed dibe. Telefon dişkê, ew telefon ji ber xwe xwe bi xwe xwe temîr nake. Erebe devereke wê diperçiqê, devereke wê dişkê, ji ber xwe xwe bi xwe nayê ser sehra berê. Lê mezin e kêr li teliya min dikeve, birînek lê çêdibe. Xwe bi xwe Allah Teala wilo çê kiriye sîstem eyar kiriye ku çê dibe, rehet dibe û eser jê namîne. Ev nîmet dane me. Divê ku em li biwara Rebbê xwe em çawa bin. Edeba me bi Allah Teala re. Edeba bi Allah Teala re ev e ku em wî mezin bidêrin. Mezinatiyê em bidine wî. Em qedr û qîmetê bidinê de. Em hejê bikin. Em jê bitirsin. Ji ezabê wî bitirsin. Hêviyê Jê bikin ku wê rehma xwe li me bike. Hêviya rehma wî min bikin. Edeba bi Allah Teala re ev a. Însanekî ku qenciyekê li me bike bê çawa heqa ku em jê re bi edeb bin, rêzekê bidinê de, hurmetekê jê re nîşan bidin. Ê ji wê ya wacibtirê wacibtir a û layiqtir û pêştir a ku em bi Allah Teala re em bi edeb bin, bi hurmet bin û bi rêz bin. Yanî dunyewî ana însanekî qencikê li me bike, em jê re ne bi edeb in, hurmetê jê re nadine nîşandan, belê. Mesela tu dirê ve diçê, Yek hat bi ereba xwe li ber te sekinî, tu li ereba xwe siwar kirî. Got were ez ê çima bajêr, tu jî bi min re were. Tu karîbû te siwar nekî. Ê ana heta te herê bajêr ma ne heqa tu di ereba wî de jê re bi hurmet bê. Qedrê wî bigirê. Bêedebî û terbiyesizî û bêedebî û bêhurmetîtî û bêrîzîtiyê tu di ereba wî de tu li biwara wî nekî. Newno belê heq a. Ev qencîke dunyewî yekî li te kiriya, heq e ku tu li biwara wî, tu rêzdar bî, tu bi edeb bî. Ê de êdî xwediyê hemû qencî û nîmeta, wan nîmet û qenciyê ku bêhijmar in, tu nikarî bijimêrî, tu nikarî teva hesêb bikî, ê Allah Tealayê ku ev qas nîmet li me kiriya, ê naxwe heq e Ji hemû kesî heqtir dike, layiq e ku em jê re bi edeb bin. Allah Teala ewqa ni'met li me kirine, Rabbê alemê dibê we în te'uddu ni'metallahi heger hûn ni'metê Allah Teala hûn bi em ê bijimêrin, la tuhsuha hûn nikarin teva zetim bikin. Yanî hûn nikarin teva pêk bênin. Sûretê Nehl ayeta hîjdeha. Deyîdî edeba me bi Allah Teala re divê ku çawa bê niha wê çend xalê girîng, nuqtê muhîm girîng wê ji me re bêje. Edeba me bi Allah Teala re Subhanehu we Teala ev a. Em îbadetekî xalis ji wî tenê re bikin. Îbadet yanî taet û teslîmiyetê. Em ji wî tenê re bikin. Em xwe jê re nivz bikin, serê xwe bitewînin. Bi şeklekî ku em wî mezin bidêrin. Edeba me ya ewil bi Allah Teala re, bi Rabbê me re ew e ku em jê re îbadet bikin lê îbadetekî xalis yanî ji wî tenê re. Em kesekî dî pê re nekine şirîk. Lewra Allah Teala di sûretê Zariyat ayeta 56 de dibêje kî, Wa ma xeleqtul cinne wel înse îlla liyabidûnî. Min cin û însan ne ji bo ti tiştî îlla ji bo ku ji min re îbadet û taet û teslîmiyetê bikin min wa afirandiye min wa xuliqandiye. Yanî wezîfa me însana çi ye? Ku em ji Allah Teala re îbadet bikin. Cin û însan Allah Teala çima em xuliqandine? Ji bo ku em jê re îbadet bikin. Îbadet çi ye? Yanî tişta ku gotî bike bike, tiştê ku gotiye neke neke. Weke niha ev telefon, wezîfa vê telefonê çi ye? Tu pê xeber bidê. Wezîfa vê telefonê ne ew e ku tu pê ez ê pê behîva gwîza ez ê bişkênim. Wezîfa vê telefonê xeberdan e. Niha înterneta wê heye, tu pê fotografa bikişênê, vîdeo û sed ev îşê ku pê dibin. Wezîfa telefonê ev e. Wezîfa terektorê cuhd e. Ne ew e ku tu li terektorê siwar bê tu bê ez ê hezar kîlometre pê herme rêwengiyê, seferê. Terektor ne ya vî îşî ye. Taksî, wezîfa wê çi ye? Hat, sefereke ta dirêj, rêke ta dirêj hebê, tu lê siwar bibê. Tu bê na wela ez ê pûlixekî, gêsinekî, ez ê bi taksiyê vekim û ez ê cuhd bikim. Ne cuhdê te çêdibe û tê taksiya xwe jî bikê xisar. Her tiştekî wezîfa wî çi ye tu di wir de tu bişixulînî. Em însan jî Allah Teala em ji bo çi xuliqandine? Em jê re taet û îbadet bikin. Tişta ku gotî bike bike, tiştê ku gotî neke neke. Qanûnek, nîzamek, anayasakek ji me re şiyandiya, pêxemberek, rehberek, rêzanek ji me re şiyandiya, em di riya wî pêxemberî de talîmatê ku wî daye me li pey herin. Tişta ku gotî bike bike, tiştê ku gotî neke neke. Ev e yanî. Em dev ji vê wezîfê berdidin, em îtaetê em ji Allah re nekin. Em herin îtaet û teslîmiyetê ji şeytan re bikin, ji nefsa xwe re bikin, ji însanekî weke me ku ser serê me qanûn û nîzama çê dike em jê re îtaetê bikin, ka êdî wê çawa bê? Ê çênabê Allah Teala vêya qebûl nake. Dinya û axiret xisar a, ebedî ceheneme ya. Allah Teala dibê min tu çê kiriye û got tu ji min re îbadet bike, tu ji min re taat bike, tu ji qanûn û nîzamê min re teslîm bibe. Tu qanûnê min tabêjê bi şûn xwe ve, tu çê bi qanûnê însanekî weke xwe tu dikê Rebbê xwe, îlahê xwe tu ji qanûnê wî re tu teslîm dibê. Naxwe edeb vê dixwaze. Edeba me Allah Teala re vê dixwaze ku em jê re îbadetekî xalis bikin. Ya di dua. Em taatê Allah Teala me got em bikin. Çilo? Tişta ku gotî bike bike, tiştê ku gotî neke neke. Allah Teala di suretê Nîsa ayeta 69 de çi emr û ferman dike? Wiha dibêje. Wa men yutî'illaha wer-resûla Kesê ku îtaata Allah û wî Resûlî yanî Muhammed bike aleyhîsselatu weselam îtaata Allah bike û îtaata wî Resûlê ku dawiyê ku mişyandî îtaata vana bike naxwe bê çawa îtaata Allah Teala ferz a îtaata Resûlê wî pêxemberê wî jî ferz a. Hefe ûlaîke vana ê ku îtaata Allah û Resûl bike me'ellezîne bi wan kesare ne ku en'emallahu aleyhim Allah Teala nî'meta xwe li wa kiriya. Ew wê bi wa kesare bê. Ew kî ne ku Allah Teala nî'meta xwe li wa kiriya? Mîne nebiyîna ji pêxembera we siddîqîna ji siddîqa ê ku bawerî bi pêxembera anîna, bi dînê Îslamê anîna, we şuhedayî bi şehîda re ne, we salihîn û bi saliha re ne. Ev ê bi wa re bin. Naxwe tê îtaiya Allah û Resûlê wî bike, tê bi pêxembera re bê, roja qiyametê tê bi wa re bê, tê bi siddîqa re bê, tê bi şehîda re bê, tê bi saliha re bê. Ve hesune ulaîke refîqen, evana heval ne, hogir ne, qenc û baş û xweşik in. Ê ku Allah Teala nîmet li wa kiriye. Nîmeta çi li wa kiriye? Nîmeta Îslamê li wa kiriye. Nîmeta hîdayetê li wa kiriye. Dînê xwe daye wa. Nîmeta herî mezin Îslam e. Ey Rabbê alemê dibê, El yewme ekmeltu lekum dînekum, îro min dînê we ji we re temam kir. Ve etmemtu aleykum ni'metî, min ni'meta xwe li ser we temam kir, ni'meta min e yanî Îslamê. Ve razîtu lekum el îslame dînen, min Îslam ji we re bi dînîtî qebûl kiriye. Min Îslam ji we re qebûl kiriye, ez raziyê bi Îslamê me. Wa men yebtexî xeyrel Îslamî dînen, kesê ku ji xeyrî Îslamê daxwaziya dînekî dî bike, felen yuqbele minhu, jê nayê qebûlkirin. Yanî li ser erda Allah Teala ji xeyrî qanûn û nîzama Allah Teala te herê bi qanûn û nîzameke dijî qanûna Allah Teala tu xwe bigirê, Allah Teala vê qebûl nake, we huwe fil axîretî minel xasirîn, di axiretê de wê bibe ji wayê ku di xisarê de ne. Naxwe formûl, rê, rêya ku Em bibin bi pêxembera re, bi sidîqa re, bi şehîda re, bi saliha re rêya wê çi ye? Ku em îtaîya Allah û Resûlê wî bikin. Û dîsa edebek ji wê edeba me bi Allah Teala re ev e ku em her tim wî bêne bîra xwe, zikrê wî bikin. Zikr, bîranîn, her tim Allah li bîra me bê. Em hemdê wî bikin, pesnê wî bidin, şikrê wî bikin li ser weqa nîmetê wî yê zehf. Mesela hemd. Hemd çi ye? Em Allah bêne bîr me got em zikrê wî bikin her tim bîra me bê. Em hemdê wî bikin. Hemd pesn. Elhamdülillah yani pesn ji Allah re. Mana pesn ji Allah re çi ye? Yani divê got em wî tenê bikine Rabbê xwe, wî tenê bikine îlahê xwe. Em ji wî pê ve pesnê ti kesî dî nedin. Kî layîqê pesnê bê? Divê ku em ji wî re îbadet bikin. Lewra Rabbul Alemîn, Rabbê alemê, Xwediyê alemê ew e ê ku kaînat çêkiriye. Kaînatê sewq û îdare dike, bi rê û pêk dike. Ew qanûn û nîzama ser me çêdike, heq em ji wî re îbadet bikin. Nimetê Allah Teala zehf in, me ku em nikarin bijimêrin. Nimetê wî herî mezin îman. Ku îman daye, hîdayet daye me, aqil daye me, sihet û tenduristî daye me. Û her tim em behsa wî bikin, wî bêne bîra xwe, pesnê wî bidin û spasiyê em jê re pêşkêş bikin. Rabbê Alemê lewra dibêje di Sûretê Îbrahîm ayeta 70 de dibê we îz teezzena rabbukum veya jî bêr bîne dema ku Rabbê we îlan kir Got le în şekertum le ezîdennekum, heger hûn şikir bikin, wellahî heger hûn şikir bikin, le ezîdennekum, ez ê li we zêde bikim. Heger hûn şikir bikin, ez ê li we zêde bikim. Evana edeba me bi Allah Teala re. Yaw te herê malekê mêvandarî. Got tu bixwazî xwediyê malê heş te bike, hurmetê, xizmetê ji te re bike, divê ku tu mêvandariya xwe zanibê. Tu mêvantiya xwe zanibî, tu heddê xwe zanibî, tu heqaretê, bêedebî û terbiyesizî û bêrêzîtiyê tu li buwara xwediyê malê neke. Tu li buwara xwediyê malê bike, dev ji xizmetê merde, ji xwe xizmeta te nake. Wê du pehîna li te bixe, te pişta derî bêxe. Yanî tu biqeşte ji mala min. Tu li erebayekî siwar bûyî, tu bi hurmet tu rûnê, ji te adiz nabê. Wê tu bi xwe re bibê heta bajêr. Lê tu di ereba wî de Tu ereba wî tev û lev dê û tu ji îşê wî biştexilê çima te hal bike çima te hal nake hal û bike wilo bike tu bê izina wî tu destê xwe bavêjî teyîbê destê xwe bavêjî cama bigirê û vekê û deriya bigirê û vekê çekmeca erebê tev û lev dê û çima hal û dike çima hindik diçê çima zêde diçê çima sur'et diçê çima hêdî diçê tu ji îşê wî biştexilê ya bê ji ereba min peya ba tu di ereba wî de di mala wî de tu bê tu hurmet bê em jî Di erda Allah Teala de, di dinyaya Allah Teala de wî mexluqandiye eqa taam nimet dane me, ê divê ku em jê re bi edeb û hurmet bin. Edeb û hurmet çi ye? Em jê re taat û îbadet bikin. Qanûn û nîzama wî qebûl bikin. Em wî tenê bêne bîra xwe. Em hemd û pesnê wî tenê bikin, şikrê wî tenê bikin. Hemd û pesn layîqê Allah Teala ye. Û dîsa yek ji wan Yek ji wan edeba me bi Allah Teala re ev e, bila heya fêhêtiya me ji Allah Teala re bide her hal û karî de. Tiştekî ku muxalifê şerîeta wî ya Divê ku em nedine nîşandan. Weke niha tu di malekê de mêvanî, tişta ku xwediyê malê pê aciz e, tu wiha tişta ji pêr wî ve nekê. Tu wiha gotina tu tu ji pêr wî ve nebê tu nekê. Hereketê ku jê aciz e tu nekê. Em jî di erda Allah Teala divê ku em ji Allah Teala fedî bikin, fêhêt bikin, eyb bikin. Yanî tiştekî ku muxalifetê qanûn û nîzama wî ye em nekin. Em eşkere eşkere guneha nekin. Weke ku Allah tune bê haşa. Weke ku tu neyê hereket dikî. Guneh eşkere dikê tu dibê qey. Kes nîne. Lewra Allah Teala her tim me dibînê. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu Seyda ser çavar hatin ehlen ve sehlen. Xêr hatî Birayê Muhammed. Selam aleyküm Seydayim Aleyküm nexweste selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. biqurtînim go bira tu dewam bikî berdewam bî inşallah kerem ke Seydayim. Belê. Başa. Allah Teala lewra dibêje Suretê Hadîd ayeta çara de dibê wehuwe meakum. Allah bi we re ye eynema kuntum hûn ku dibin bibin Allah bi we re ye. Wallahu bima ta'melune basîr Allah Teala bi kirinê we basîr e yanî dibînê. Ê kî ku Allah Teala me dibînê her timî bi me re ye divê guneha xwe em fedî bikin em heya bikin. Em guneha nekin. Eşkere eşkere wilo guneha reklam nekin. Haka carekê em ne melaîketin ku em ji binî guneha nekin. Haka me guneha kir jî em tobe bikin poşman bibin. Em bê wela me li buhara Rabbê xwe bêedebîke kiriye, me li buhara Rabbê xwe isyanîke gunehek kiriye. Ka em herin xwe bavêjine dergahê wî em tobe bikin. Guneha tu bikê bi dizî tişteka û got wa guneh eşkere eşkere bikê şiklekî diye. Hê xirabtir e. Rabbê alemê yanî layîq e ku em heya û fêtiyê jê bikin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dibê İstihyû minallahi heqel heyayî ji Allah Teala heya bikin bi heqê heyayê. Allahu ehequ en yustehya minhu. Allah Teala layîqtir e ku em jê heya bikin, fedî bikin. Avana edeba me li buwara Allah Teala dibê ku wiha bê yanî. Û dîsa Em tewekkula xwe birine ser Allah Teala. Tewekkul yani em xwe bispêrine wî. Teslîmiyeteke wilo timamî her îş û karê xwe em xwe tê de bispêrin, em xwe ji emrê wî re teslîm bikin. Em xwe bispêrinê de. Mana tewekkulê ne ew êdî got tu dev ji îş û kar berdê û tu sebeba nênê cih. Sebeba bêne cih û êdî bispêre Allah Teala. Mesela cehd bike, tovê xwe bireşêne û êdî bispêre Allah Teala be ya Rabbî dexla min şîn bike. Tu li mala xwe rûnê, tu cehd nekê, tovê xwe ji kuwarê dernexê û nerijênê ne bin ax nekê û dibê de bila Allah Teala tov tov şîn bike, erda min şîn bike, şîn nake. Deva xwe girê bide, heywana xwe girê bide û bispêre Allah Teala. Tu hema wilo berdê çolê û dibê ya Rabbî guhdarê heywanan ba, Allah Teala vê qebûl nake. Girê bide, sebebiyeta bike, bixebite, bişixule. Lê belê nebê wana êdî ji bo ku ez şixulî me, îşê min di garantiyê de ye. Na. Dîsa tê xwe bispêrê Allah Teala. Wala ê min min cehd kiriye, min tov reşandiye, ê min garantiye wê havînî ji min re kuwara min wê tije genim bibe, bêndera min wê tije dexil bibe. Wilo neke. Allah Teala bixwaze karê pûç derxe. Karê bike ku hê te nedirûtî, te batoz nekirî, te bîçer nekirî karê belakê bi ser de bişênî. Ha tê wezîfa xwe bike û tê bispêrê Allah Teala. Û dibe ku em qedaa wî, qedera wî razî bin. Em sebrê bikin li ser îmtîhanê wî, bela musîbetê ku anî serê me îmtîhana. Ji wî pê ve em ji ti kesî dî xwestinê nekin. Ji wî pê ve malîkariyê ji ti kesî dî nekin. Lewra carekê Pêxember aleyhi salatu weselam ji kurê Ebbas re yanî ji kurê apê xwe Abdullahê kurê Ebbas re û rojekê ji roja li pişt wî siwar bûyî bû li kerê siwar bûbû. Pêxember aleyhi salatu weselam jê re got ya xulam ey kuriko ez ê te hînî çend gotina bikim. Vana ez ê te bielmên me bike serê xwe de yek. Allah biparêze wê Allah Teala jî te parêze. Allah biparêze yanî heq û mafê wî, hiqûqê wî biparêze. Yanî tiştê ku Allah Teala emir kiriye, emr û fermanê wî, hudûd û sînorê Allah Teala biparêze wê Allah Teala jî te parêze. Ti Allah Teala biparêze yanî heq û mafê wî, Heq û mafê wî biparêze. Tê wî pêşiya xwe bibînê. Heq û mafê Allah Teala çi ye ku em jê re îbadet bikin, ji wî pê ve şirîk ji wî pê ve em ji ti kesî dî re îbadet nekin, em şirîka jê re çê nekin. Hiqûqê wî ev e. Heqê Allah Teala ev e. Tê wî hingî pêşiya xwe bibînê û wê Allah Teala jî te muhafaza bike. Û dema ku te xwest ji Allah Teala bixwaza, dema ku te alîkarî xwest ji Allah Teala alîkariyê bixwaza. Û dîsa zanibe ey kuriko heger ku însan tev leb kom bibin ku bê emê menfîetekê bidine te, feydekê bidine te, nikanin ti feydekê bidine te îlla ji xeynî tiştekî ku Allah Teala ji te re kiribê nesîb der heqê te de nivîsandibê. Û dîsa. Zanibe ey kurko, heger ku însan hemû lev kom bibin bê em ê zererekê bidine te, nikanin ti zererekê jî bidine te îlla bi tiştekî ku Allah Teala ji te re nivîsandiye. Vêya divê ku tu zanibê, baweriyê bi vê nuqtê bênê. Lewra qelem êdî rabûye. Kaxez, hibra kaxezê Lewhul Mehfûzê ziwa bûye. Yanî bê Allah Teala berê çi derheqê te de kar û zerar nivîsandiye wê ew bê. Ne hewce tu xwe bitirsênê. Here cîhadê bike, heqiyê bêje, cîhada bi ziman bike, cîhada bi sîlahê bike wextê ku hewce kir tê cîhada bi sîlahê jî tê bike. Kafir bi silahê têne me, em ji em ê bi silahê çine wan. Wextê ku qeweta me çê bibe, em qewetê ji xwe re divê ku em lev bikin, yekîtiyeke me hebe, serokekî me hebe, mezinekî me hebe. Em ê ewil cîhada bi ziman, bi teblîxê em ê bikin. Hewce kir li hember va kafirê ku sîlahê herî giran li buhara me dişixulênin, herba me dikin, em jî em ê bi herba sîlahê em ê bi kafira re bikin. Lê belê kafirê ku bi ziman şerê me neke em jî şerê wî nakin. Bi sîlahê şerê me neke em jî şerê wî nakin. Lê wate ku bi sîlahê şerê me bike me nexwe me bihesênin. Çima kafir şerê me bikin çima em bihesênin. Nebe wala belayê ne serê min ez zê dev ji cîhadê berdim. Allah Teala çi ji te re xwestiye ew e ji wê zêdetir tiştekî dî nayê serê te. Nebe ez ê li mala xwe rûnim deqine feydekek bigihê min. Na ku Allah Teala feyde ji te re ne nivîsandibê tu nikarî feydekê ji xwe re bi dest bêxî. Belê. Seyda bi xêr hatî. Xêra Xwedê li we be. Xwedê ji we razî be. Xwedê emrekî dirêj bide we. Selam aleykum ve rahmetullahi ve berekat. Selam rahmetullahi ve berekat. Seyda mirov bi destûra Seyda be pirsek min pêwîstî dît. Belê Ku Xwedê di lewh-i mehfûzê de Xwedê çi nivîsî be ew e yanî qet însan ji xwe re ewa xwe nikare biguhere yanî. Yanî Xwedê wextê ku çi nivîsî be wê deriyê ew ê nayê girtin. Belê Seyda. Yanî di derheqê gotibê wela ez ê feydekê bi dest bêxim. Ez ê zerarekê ser xwe bidime alîkî. Tişta ku Allah Teala tercîh kiribê destê me de tişnin cuzê îradî kiriye destê me de dibê got wiha li bike mesela cehdê xwe bike tovê xwe bireşênê ez ê dexila te ez ê çê bikim. Ez ê wê feydê bidime te. Ez bixwazim. Tu li mala xwe rûnê dev ji xwe berdê cehdê xwe neke tovê xwe nereşênê tê mênê bê dexil. Îsal bêndera te kuwara te wê vala bê. Erê ev tişt in Allah Teala kirine destê me de. Lê yanî ev mana wê negot tu bê wela îdî ez ê dev ji xwe berdim. Ez mesela cîhadê nakim, ez heqîqetê nabêjim, bila bela newne serê min, bila zerar nedine min, ez halo bikim wê bêtir feyde li min bibe. Na. Bê Allah Teala derheqê te de çi feyde bûye, însan nikarin zeydeyî wê feydê, însan nikarin feydekê bidine te û zeydeyî wê zerara ku Allah Teala ji te re xwestî zeydeyî wê zerarê jî nikarin zerareke dî bidine te. Belê. Haşim wela baba. Û dîsa yek ji wan edeba me bi Allah Teala re ew e em bi tevahiya qelbê xwe em hej Allah Teala bikin. Zêdetirî ku em hej xwe dikin, zêdetirî ku em hej malbata xwe û hemû însanan dikin, bila hejêkirina Allah Teala ser hejêkirina ku em ji xwe hez dikin. Hejêkirina me ya ji bi Allah Teala re bila zêdeyê hejêkirina ku em hej ehlê xwe, malbata xwe em dikin. Hejêkirina me ya ji Allah Teala re bila zêdeyê hejêkirina me ya ku em hej însan ne dikin. Bila Allah Teala nabêje hej xwe neke. Nabe hej zarwê xwe, ehlê xwe, malbata xwe neke. Hej malbata xwe bike, hej zarwê xwe bike. Ey mêrko hej jina xwe bike, ey jinikê hej mêrê xwe bike. Ey dê û babo hej zarwê xwe bike, ey zarono hej birayê xwe û dê û bavê xwe bikin. Lê belê bila hejêkirina vana ne ser hejêkirina Allah Teala re bê. Bila hejêkirina Allah Teala ser ya wana re bê. Manaya wê çi ye? Yanî Hejêkirina Allah Teala çawa bila serî ya ehlê min re bê, malbata min re bê, însana re bê. Dê û bavê min rêkê dine ber min. Allah Teala rêke dî daye ber min. Rêya ku Allah Teala daye ber min û rêya ku dê û bavê min dane ber min dijî hev in. Ê tu di riya Allah Teala de herê. Ava hingî dê û bavê te dilê wayê bimênê. Mana wê ew e ku naxwe te te Allah Teala hejêkirina wî ser ya dê û bavê xwe re kir. Dibê wela bila dê û bavê min nexeydin, dilê wan nemênê, ez wan ji xwe naxeydênim. Ya bayî dî hingî Allah Teala ji te aciz dibe, te hejêkirina dê û bavê xwe te serî Allah Teala re te girt. Serokê te, mezinê te, dewleta te, filanê te, bêvanê te, eşîra te, qebîla te tiştek gotiye, urf û adetê bav û kalê te tiştek gotiye, Allah Teala û dînê wî pêxemberê wî tiştekî dî gotiye. Tê li vê derê tê çi bikê? Tê bê wela bila Allah Teala ji min nexeydê, bila Allah Teala ji min razî bibe. Kî dixeydê bila bê, serok dixeydê, dewlet dixeydê, amir dixeydê, eşîra min, qebîla min, urf û adet, muxalefet çi dibê bila bibe. Bila heva hingî mana te heşêkirina Allah Teala te serî ya hemû kesî de te girt. Mana wê ya be na te bi devê xwe dibê wela ez heja Allah Teala dikim. Îro zehfê însana partiya xwe ya layîqê demokrat a wan taxût û serok û mezinê xwe yê dunyewî ser ya Allah Teala re digirin. Dibê bila wela partiya me nexeydê, bila urf û adetê me xira nebin, bila serokê me nexeydê, bila dewleta me nexeydê, ê Allah Teala ji xwe dixeydêne. Yan tê Allah Teala ji xwe xeydêne, yan tê dewletê ji xwe xeydêne, yan tê Allah Teala ji xwe razî bike, yan tê dewlet û serok û mezinê partiya xwe tê ji xwe bixeydêne. Her du bi hev re razî nabin û her du bi hev re naxeydên. Yan te ji wê yan te ji wê. Divê ku hejêkirina me ya Allah Teala bi tevahiya qelbê xwe em bila hej nefsa me re zêdeyê hejêkirina me ya nefsa me û ehlê me û hemû însanan. Û divê ku em ruhê xwe, bedena xwe, canê xwe, xwîna xwe di riya alîkariya dînê Allah Teala de em fida bikin, xerc bikin. Ya wî rih daye me, wî xwîn daye me, wî beden daye me, wî can daye me, ê naxwe divê ku em di riya alîkariya dînê wî ku dînê wî, qanûn û nîzama wî bibe hakim, divê ku em di vir de fida bikin. Ê însan niha çi dikin? Zehf însana wê bedena ku Allah Teala daye wan, wî can û rih û xwîn û bedena ku Allah Teala daye wan, diçin di riya taxûtekî de, di riya serok û mezinekî layîqê demokrat, komûnîst, sosyalîst de, di riya neyarê Allah Teala de. Ku ev însanê ya herbê bi qanûna Allah Teala re, bi dînê Allah Teala re dike, herbê bi Allah û Resûlê wî re dike, muxalefet û dijberiyê bi Allah û Resûlê wî re dike, tu çê xwîna xwe, canê xwe, malê xwe tu diriya wî însanî de tu xerc dikî. Allah rih daye te, tu wî rihî tu çê diriya neyarê wî de tu fida dikî. Allah Teala mal daye te, xwîn daye te, tu çê tu diriya neyarê wî de, taxûtekî de tu fida dikî. Ev ya cezayê wê giran e roja qiyametê. Tu û ew serokê xwe û mezinê xwe ew taxût hûn ê bi hev re bibine şewata êzingê agirê cehennemê. Lewra Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê sê tişt hene. Ev sê tişt di kê de hebin ew ê şîranî û zewqa îmanê ew ê tehm bike. Yanî şîraniya îmanê zewqa îmanê wê bi çi em ê tehm bikin bi sê tiştan. Ew yek. Divê ku Allah û Resûlê wî hejêkirina wan ser ya hemû kesî re bê. Hejêkirina Allah û Resûlê wî ser hejêkirina xeyrê Allah û Resûl re bê. Ne gotibê wela ez ê zarwê xwe, ehlê xwe, malbata xwe yan partiya xwe ser ya Allah Teala re bigirim. Na. Ji xwe guava ew partî, ew serok, ew mezin, ew dê û bavê te nedirî Allah Teala. Gere divê ku tu bi timamî tu neyartî û dijminayiyê bi wan re bikî. Tu xwe ji wan bêrî bikî. Weke ku Îbrahîm pêxember gotibû, Rabbê alemê di sûretê Mumtehîne ayeta çara de dibê Leqed kane lekum uswetun hesenetun fî Îbrahîme wellezîne me'hu. Ji we re nimûneke herî xweşik û sipehî heye di Îbrahîm û yê ku bi Îbrahîm re bûn. Iz qalû lî qewmihim. Ji qewmê xwe re vana gotin, Inna bura'a'u minkum. Em muheqeq ji we bêrî ne. Wa mimma ta'budûne min dûnillahî. Ji wan kesê ku ji xêrî Allah hûn ji wan re îbadet dikin em ji wan re jî em ji wan jî bêrî ne. Tê xwe ji wan bêrî bikê, tê ji qewmê xwe, ji ehlê xwe, ji mala xwe tê xwe bêrî bikê. Wa tê ku qewmê te, ehlê te, malê te, malbata te ne di riya Allah Teala de bin. Di riya taxûta de bin. Dibê ku tu xwe ji wan bêrî bikê. Wa beda beynena wa beynekum el edawetu wel bexza. Di navbera me û we de edawet û kîn û buxd û neyartî zahir bûye. Em û ne ti tiştî hebin. Divê ku em xwe ji wan bêrî bikin. Û divê ku ev yek me got divê ku hejêkirina Allah û Resûl ser hejêkirina hemû kesî re bê. Û divê ku hej kesekî bike ji bo Allah hejê bike ne ji bo ti kesî dî. Te hejêkî kir ji bo Allah hejê bike. Mesela tu hej ehlê xwe dikê ser çava, hej zarwê xwe bike, hej dê û bavê xwe bike, hej însanekî bike, lê ji bo Allah hejê bike. Çawa yanî? Heger Allah Teala ji wî razî bê, Allah Teala ji wî razî bê, î diriya Allah Teala de bê, tu karê jê hez bikê. Wate ku ne diriya Allah Teala de bê, Allah jê ne razî bê, tu nikarê jê hez bikê. Te ji bo Allah Teala hejê bikê. Bê wela ev însanê yanî î qenc e diriya Allah Teala de, ez ê jê hez bikim. Ji bo Allah hejê bika. Û got jê adiz bû jî ji bo Allah Teala jê adiz be. Çima ji fîlan keso adiz im? Nedirî Allah Teala de herbê bi Allah û Resûlê û dînê wî re dike ez jê jê adiz im. Ev di do. Ya sisiya divê ku nexwazê vegerê di kufrê de piştî ku Allah Teala wî ji kufrê xilas kiriya aniye ser hîdayetê. Dibê ku nexwazê ku vegerê carekê ser wê kufrê. Wê çawa naxwazê bikevê agirekî de. Ana însan tu însan naxwazê bikevê agirekî de. Ji ber agir însan direvê baz dide ne wilo. Wê çawa tu naxwazê bikevê agir de, dibê ku tu nexwazê bikevê kufrê de. Ha kesê ku ev her sê tişt dua de hebin, ew ê helawet û şîranî û tema îmanê ew ê zewq bike. Belê. Û dîsa edebeke me bi Allah Teala re ev e. Em ji wî tenê re îbadet bikin. Xwestekê xwe, duayê xwe ji wî tenê bixwazin. Vêga dua xwestin divê ku ji Allah tenê re bê. Em ji Allah tenê tişta bixwazin. Ji xeyrî Allah Teala em ji ti kesî dî nexwazin. Xwestin dua ji Allah tenê ye. Tu ji xeyrî Allah tu ji hineke dî dua bike ev dibê şirk. Divê ku tu ji Allah tenê bitirsî. Rabbê alemê divê we iyaye ferhebûnî. Ji min tenê bitirsin. Ji kesî dî netirsin. Em hêviya ji wî tenê bikin. Em monacatê xwestekê xwe zarzarê xwe li wî tenê bikin bi navê wî herî spehî. Navê herî spehî em bi wan nava em bakin Allah Teala. Lewra Rabbê alemê di suretê Araf ayeta 55 de dibêje kî Ud'u Rabbekum Dua ji Rabbê xwe bikin. Gazî Rabbê xwe bikin. Dua mana îbadet jî tê û mana xwestina tu tiştekî bixwazê. Tezarruan bi zarzar jî Allah Teala tişta bixwazin we xufiyeten û bi dizî jî. Innehu la yuhibbul mu'tedîn Allah Teala hez ji wan kesa nake ew ê ku heddê xwe derbas dikin. Ê ku heddê xwe derbas bike Allah Teala ji wan hez nake. Hed derbaskirin çi ye? Got tu di erda Allah Teala de weke ku Allah tune bê te hereket bike tu xwe têxê şûna Allah de. Tu qanûna Allah Teala qebûl neke û tu qanûnê însanekî dî qebûl bike. Tu heqê hakimiyetê ji xeyrî Allah te bide hinek kesê dinê. Ev hed derbaskirin e. Allah Teala ji wan hez nake. Û dîsa divê ku em bawer bikin bi baweriyeke tekûz ku Allah Teala ew ê ku ew bi tenê ê ku me şîfa dike. Dema ku em nexweş bikevin ê ku me şîfa dike ew e. Şîfayê ji kesî dî nexwaze. Reba Allah Teala di suretê Şuara ayeta heşteyî de dema ku Îbrahîm pêxember gotibû îdî gotina wî ji me re dibêje we îza merîztu fehuwe yeşfînî dema ku ez nexweş ketim ew min şîfa dike. Tu zanibê ku şîfa ji cem Allah Teala ye. Tu nebêje wela ev derman, ev geya, vê îlacê ez şîfa kirim, vî textorî ez rehet kirim. Na. Allah Teala şîfa dike. Ha bêje bê bi wasîta vî textorî Allah Teala ev textor, ev dermanê ku wî çêkiriya Allah Teala ev derman, ev geya çêkiriya kire sebeb, kire wesîla ji şîfaya xwe re. Allah şîfayê dike, wasît. Ev jî bû sebeb çêdibe. Em nabê wela filan kes me şîfa dike. İlla şîfa Allah Teala ye. Eş-Şafî. Ê ku şîfayê dike Allah. Û dîsa yek ji wan edebê me yê bi Allah Teala re dibe ku em zanneke xweşik husn û zannê bi Allah Teala bikin. Allah Teala dibê ebdê min çi zannê çi hêviyê bi min bike li buwara min çi zannê bike ez ê weke ana enda zannî ebdî bî ebdê min çi zannê bi min bike ez ê weke zanna wî pê rekim. Yani hêviya rehmê ji min bike ez ê rehmê lê bikim. Bê wela Allah Allah Teala min efû nake ya jî wî efû nake. Naxwe bi qasî husn û zanna me ya bi Allah Teala tewekkula me jî spartina me jê re çêdibe. Pêxember aleyhissalatu vesselam gotiya ana inda zannî ebdî bî. Allah Teala gotiya ez li cem zanna ebdê min bi min e. Ebdê min çi zannê bi min bike? Heger hêviya xêrê zanna xêrê ji min bike xêr jê re heye. Heger zanna nebaşiyê bike nebaşî jê re heye. Û dîsa yek ji wan xalê nuqteyê muhîmê girîng ku em edebê bi Allah Teala re bikin, em ji ebdê Allah Teala hesûdiyê nekin. Ji însana em hesûdiyê nekin, em hesedê nekin. Lewre hesed îtîraza li teqsîmkirina Allah Teala ye. Ya Allah Teala di nav ebdê xwe de tişna didê hineka nadê hineka. Teqsîmatekê dike. Mesela mal dide yekî nade yekî, hindik dide yekî zehf dide yekî. Quwet û sihet û beden daye yekî nedaye yekî. Yani ma her însan quweta wî, siheta wî, mal û milkê wî weke heva. Na, ne weke heva. Ê ev Allah Teala wilo teqsîm kiriya, hikmeta Allah Teala wilo hewce kiriya, wilo. Allah Teala hekîm e. A wextê ku ez bê çima ê filan kes wiha ye ê min nîne, ev ez bêedebiyê li Allah Teala dikim. Ez bêhurmetîtiya. Wek ez îhtîrazê lê dikim çima ya Rabbî te da wî te neda min. Allah Teala mal daye wî nedaye min. Divê ku ez hesedê nekim. Allah Teala zar û dane wî nedane min. Divê ku ez hesedê nekim. Allah Teala erebe xanî daye wî xanî min tune ereba min tune. Divê ku ez hesedê nekim. Qeweta wî bedena wî saxlem e ê min ez jî nexweş im hera zî li textora ma. Ez hesedê nekim. Bê Allah Teala çi da min ez pê razî bim. E nebe ya Rabbî çima ê wî te daye wî te nedaye min. Hesed nîne îlla di ti tişte tenê de. Mo hesedê bike. Ew jî ne hesed e jê tê gotin xibta. Hesed çi ya? Tiştekî ku Allah Teala daye yekî tu bê xwezî ji destê wî derkevî. Ê min nîne bila yê wî jî nebî. Ev heram e guneh e. Lê Allah Teala daye wî tu bê bê ya Rabbî ê wî jê re pîroz mubarek bê. Lê ya Rabbî xwezî bide min jî. Ev ne heram e ne guneh e. Ha êdî em xweziya xwe bi çi bênin? Bi di tişta. Bi di kesan. Yekî ku Allah Teala ilm dabiyê de û bi wî ilmê xwe emel dike û ji xelkê re dibêje tu xweziya xwe pê bêne dibê Ya Rabbî xwezî ilmekî wilo te dabane min jî ku ez jî bi wî ilmî emel bikim û ji xelkê re bêjim. Xweziya xwe bi wê bêne. Ev yek. Ya dua, Allah Teala mal û mulk, pere, serwet daye yekî û ev însan wî malê xwe dirî Allah Teala de xerc dike, dirê xêrê de xerc dike, tu xweziya xwe wî bêne tu be ya Rabbî xwezî malê min jî wilo hebane te dabane min got ez jî diriya te de vî malî xerc bikim di islam di xizmeta îslamê de ez xerc bikim a xweziya xwe bi her du kesa bêne wekî dî xweziya xwe ti kesî dî nêne. Erê. Ev îtîrazkirina li teqsîmata Allah Teala ku Allah Teala nav ebdê xwe de tiştin parvekirina hinek daye hineka nedaye hineka kêm daye zêde daye hineka wextê ku ez hesedê bikim ez îtîrazê li Allah Teala dikim ev bêedebiyek e. Allah Teala dibêje di sûretê Nîsa ayeta 54 de dibê em yehsidûne nasa qey vane hesedê zikêşiyê jî însana dikin ala ma atahumullahu li ser wan tiştê ku Allah Teala daye wan min fezlihî ji fezl û kerema xwe Allah Teala daye wan ya çawa hûn hesedê jê dikin û dîsa yek ji wan edeba me bi Allah Teala re ev e bi xeyrî navê Allah Teala em sond bi kesî dî sond nexwin. Yani sond bi navê Allah bi kitaba Allah Teala ye. Wallahi, billahi, taala bi navê Allah sond bixwe. Bê bi Quran, Quran jî kelamê Allah Teala wî sond çêdibe. Ji xeyrî bi Allah Teala bi kesekî dî, bi ti kesî dî, bi pêxember jî sond nexwe. Yani sonda bi navê pêxember jî ew ne sonda. Û gava te sond xwar jî rast be. Yani bi vira sond nexwe. Sonda bi vira çênabe. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê kes bila sond nexwe illa bê ez ê sond bixwim jî bila bi navê Allah Teala sond bixwe yan jî bila bihesênê. Bi tiştekî dî sond nexwe. Û dibê ku em hukmê Allah Teala yanî qanûna wî bi ser qanûnê beşerî bêxin. Edeba herî mezin ku em di erda Allah Teala de qanûn û nîzama wî bi ser qanûna beşera bêxin. Weke niha tu di malekê de tu û hevalê xwe mêvandarî çûne malekê. Hevalê te ew jî weke te mêvan e. Yekî xerîb e. Ew tiştekî ji te re dibêje. Tiştekî wilo dibêje ku di eleyhiya xwediyê malê de ye. Xwediyê malê jî tiştekî dî ji te re dibêje. Ya û heqe tu bi ya xwediyê malê bikî yan tu heqe tu bi ya wî yê xerîb bikî. Tu gotina wî yê xerîb ser gotina xwediyê malê bêxî bêedebî çêbû. Yê bê heydê ji mala min derkeve. Carekî dî ji we re xizmetê nake û mala we deriyê xwe ji mala xwe deriyê xwe ji we re naveke. Em jî di erda Allah Teala de dixwin û dibexwin, nîmetê Allah Teala dixwin û dibexwin. Allah Teala ji me re kîtabek pêxemberek şandiye. Em qanûna wî radibin qebûl nakin. Însanekî weke wî taxûteke, neyareke, kafireke, layîqe, demokrateke, komûnîsteke, sosyalîsteke qanûnek çêkiriye, tu qanûna wî însanî tu bi ser qanûna Allah Teala têxî. Heta tu çê raya xwe, oya xwe tu dê wê partiyê, tu xwe ser wê partiyê, wî serokî tu xwe dikujê, tu dibê ha min tu kirî wekîlê xwe here qanûna çêke. Di eleyhê qanûnê Allah Teala de qanûna çêke. Yasaqê Allah Teala serbest dikin, serbestê Allah Teala yasaq dikin. Rabbê alemê dibêje çi? Suretê Hucurat ayeta yekê de dibê ya eyyuhellezîne amenû ey wanê ku îman û bawerî anîna la tuqeddîmû beyne yedeyîllahî ve rasûlî nekevne pêşiya Allah û Resûlê wî de. Yani manaya wê çi nekevne pêşiya Allah û Resûlê wî de. Yani bila gotina wa pêşiya gotina Allah û Resûl nekeve. Gotina Allah bila li pêş bê. Nedine pêşiya Allah û Resûlê wî. Yani gotina xwe, gotina yekî dî. Li pêşiya gotina Allah û Resûl negot. Gotina Allah dibe ku bi ser gotina pêşiya gotina hemû kesî bê. Wettaqullaha û teqwaya Allah Teala bikin ji Allah bitirsin. Innallaha semî'un alîm. Allah Teala hemû tiştî dibîzê û bi hemû tiştî zanê. Ê wekî ku Allah Teala bi we dizanê û we dibînê ê naxwe nekevine pêşiya Allah û Resûlê wî de. Bêedebî bêhurmetîtiyê li buara Allah û Resûlê wî nekin. Gotina xwe nedine pêşiya gotina Allah û Resûlê wî. Û dîsa wextê ku ez nezrekê bikim divê ku ji Allah tenê re ez nezra bikim. Nezir çi ye? Divê li ser min ferz bê ku ez vî tiştî bikim. Ji bo Allah tê nezra bikî. Divê ez ji bo Allah Teala vî tiştî bikim. Mesela li ser min nezir bê ku ez vî feqîrê henê ez perekî bidimê de. Te ser xwe nezir kir. Ez heywanekê bigurênim bidime feqîra. Te ser xwe nezir kir ferz e. Ew nezira min dibe ku li ser navê Allah Teala bê. Û gava min nezir kir jî dibe ku ez nezira xwe bênime cih. Qal Allah Teala Rabbê alemê di suretê însan ayeta 70 de dibê çê yufûne bin nezrî. Nezira xwe têne cih ve yexafûne yewmen û ji rojeke wilo ditirsin ku kana şerruhu mustatîren. Şerrê wê berdewamî ye. Ji şerrê wê rojê ditirsin. Ji şerrê wê rojê mo bitirsê mo çi dikê? Nexwe mo guneha nakê. Bêemrî Allah Teala nakê. Mesela însanê ku ji ceyranê bitirsê destê xwe nadê qepla ceyranê. Însanê ku ji mar û tupişka bitirsê destê xwe naxê qula dîwara de û kunê erdê de. Însanê ku ji yanî ji tehlûkekê bitirsê baskê wê tehlûkê ve naçe. Însanê ku ji Allah Teala jî ji wê cehenemê bitirsê dibê guneha xwe guneha neke. Û dîsa edeb û terbiya me bi Allah Teala re ev a ku em tobe bikin bal Allah Teala ve. Tobe mane poşimanî ye û veger. Em efwa gunehê xwe ji wî bixwazin. Çiqa me guneh kir, çiqa me bêemrî ke Allah Teala kir, em xwe bavêjin Allah Teala, li Allah Teala vegerin, poşiman bibin, em efwa gunehê xwe ji wî bixwazin. Mesela Allah Teala nabêje binî bila guneh ji we çênebin. Yani insan ne masûm in. Ji xeynî pêxembera û melaîketa pê ve ti kesê dî masûm nîne. Guneh wê çêbin. Lê belê bi zanebûn, bi qestî guneha neka, de careke guneh ji te çêbû jî li ser gunehê xwe dewam neka, israr neka, tobe bike, poşman bibe, be ya Rabbî ez poşman im, xweziya bi guneh min nekiriban, ez ji wir pê dest nakim. Pêxember aleyhî selatu weselam digel goyî masûm jî bû, bêguneh jî bû, digot ez rojê sed carî ez tobe dikim, îstixfar dikim. Estagfirullahel azîm wa etûbû îleyh ez dibêjim. Mana wê çi ye? Estagfirullahel azîm. Ez efwa xwe ji Allahê mezin dixwazim we etûbû îleyh. Ez tewbe dikim, ez poşman im bal Allah Teala ve. Rabbê alemê dibêje çi? Sûretê Nûr ayeta 31ê de dibê we tûbû îlallahi cemî'en. Hûn hemû baskî Allah Teala ve tewbe bikin. Eyyuhel mu'mînûn gelî bawermenda hemû tewbe bikin. Leallekum tuflîhûn di hêvî heye muheqeq hûn ê kar û qezencê bikin, hûn ê serfiraz bibin, hûn ê xilas bibin. Divê ku em hemû bi hev re tobe bikin, vegerne bal Allah Teala ve. Tobe vegera bal Allah Teala ve ye. Şertê tobê sisên e. Dev ji wî gunehî berde. Niha gunehekî nav destê te de ye. Dev ji wî gunehî berde. Ev ewil tê dev ji wî berdê. Ya duwa tê li kirina wî poşiman bê xwezî min nekiribana. Ya siya qerarê bide niyetê bike bê ji bir û pê de ez nema dikim. Kirina siba ku ez ê dîsa wî bikim dilê te de nîne. To gotiye ez nema dikim. Lê wextê got tu serî de bê erê niha ez poşiman im lê ez ê dîsa kim. Ev hingê ew tobe qebûl nabe. Ha piştî min ev her sê şert anîne cih. Ha heqê însanekî di stû min de hebe, malê wî xwariye, seba wî kiriya, îftîra û bêbextî lê kirine, dibe ku ez herim xwe pê bidime helalkirin. Êdê êdî min min gotiye nema dikim, êdê carekî dî guneh ji min peyde bûn, dîsa here tobe bike, dîsa Allah Teala efû dike. Milyon cara guneh ji te peyde bibin piştî tu herê tobe bikî Allah Teala efû dike. Lê wextê ku hêt sêrî de dibê wela ez ê dîsa guneha kim ew efû nabî, ew tobe qebûl nabî. Bi milyon cara jî toba te piştî wê tobê re guneh ji te çêbûbê, toba te xirab bûbê, here dîsa tobe bike Allah Teala efû dike. Mana wê ne got êdî ez ê bi qestîka guneha kim û ez ê çim êdî tobe kim. Mezin e, serî de me got bêje ez nema dikim. Lê wextê got êdî ji te peyde bû dîsa here tobe bike. Weke niha insanek sê ça serê sê roja çar roja carekê diçe çekê xwe bedena xwe dişwê. Diçe ser şokê hemamokê xwe dişwê. Cilê xwe diguherênê. Heta jê tê xwe ji gemarê û qirêjê û. Lewtandinê xwe dûr dike. Xwe naçe bi qestî nalewtênê. Bi qestî xwe nake nav harî û gemarî û çeqaliyê de. Ê bikêne çiqa xwe bihemênê jî îlla piştî sê çar roja heftîkê îlla wê bedena wî, cilê wî, çekê wî wê bilewtin, gemarî bibin. Ê here xwe bişo. Newlo. Lê nego êdî piştî ku tu derketî herê bi qestî xwe nav harî û gemarî û çeqaliyê bidê bê wala ez ê de ji xwe av heye û sabûn heye ez ê xwe bişom. Ê yaw ma êdî ku av û sabûn heye tê herê bi qestî tê xwe bilewtênê. Qestî xwe nelewtêna, ê de ku bê hemdî xwe tu lewitî, kerem ke dîsa xwe bişo. Êdî guneh jî wilo ye. Xwe bi qestî guneha nelewtêna, ê de bê hemdî te gunehek çêbû, tê tobe bikê, tê poşman bibê, Allah Teala wê efû bikê. Gunehê te bi qasî pelê dara, qûma ber behra, tayê geyayê, tilopê baranê, teyrokê û berfê jî bê, got tu tobe bikê, tu poşman bibê, gunehê çiqa mezin jî bê. Tu tobe bikî Allah Teala gunehê te efû dike. Gunehê herî mezin kafirtî ya, şirk a. Hê tî sax bê, tu tobe bikê bê ya Rebî ez poşman im, tu kelîma şehadetê bênê, tu misliman bibê, dev ji wê şirka xwe, kufra xwe berdê, Allah Teala wê te efû bikê. Lê belê li ser kafirtiyê û şirkê miribê, Allah Teala wî gunehî qetiyen efû nake. Lê Kufr û şirk nekiriya, yanî şirîk ji Allah re çê nekirine, kafirtî nekiriya, henek û tinazê xwe bi dînî Allah Teala, bi ayetê Allah Teala nekiriya. Musliman e, lê belê gunehkar e û tobe jî nekiriye û mir. Allah Teala wê çi ji vî muslimanê gunehkar bike? Bi muslimanetî mir, li ser îmanê mir, lê tevî gunehê xwe mir. Wê Allah Teala çi jê bike? Allah Teala bi kêfa xwe ye. Yan yê wî efû bike, ey ebdê min, vayê min te efû kir, te tobe jî nekiribû ji va gunehê xwe, piştî ku tu musliman î, îman te bi min aniye, bi kîtaba min aniye, ez te efû dikim. Yan jî wî efû neke jî, Wê ceza got dayê da, piştî vî cezayê xwe got bûrand, vî de Allah Teala çiqa ceza jê re xwest, piştî wî cezayê dîsa wê herê cenetê. Musliman çiqa jî gunehkar bin, ew got ceza bibînin, wê taliya talî piştî cezayê xwe wê hene cenetê. Lê got ne musliman bê, bi kafirtî miribê, qet'iyen we qet'iyen efû jê re nîne, ebedulebed ew kafir wê di cehenemê de bê. Rabbê alemê dibê çi? Înnallahe la yexfîru en yuşreke bîhî. Allah Teala ti carî efû nake ku şirîk jê re wene çêkirin. Yanî ku hê li vê dinyayê tobe nekiribê û bi şirîkatî yanî bi kafirtî miribê ew Allah Teala wî efû nake. Lê we yexfîru ma dûne zalîka. Lê ji xeyrî şirkê efû dike lîmen yeşau. Ji kesê bixwazê re Allah Teala ji kesê bixwazê re efû dike. Ê ku efû neke jî piştî cezayê xwe bûran ew ê dîsa rê cennetê. Belê. Edeba me bi Allah Teala re ev e. Kinê wê ev ya ye. Belê. Wa axiru dawana enilhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn herî ji Allahê re bin û Rabbê alemê. Birayê Muhammed kerem ke tu jî tiştine bêje kerem ke ji me re em dixwazin tu jî ji me re tiştine bêje em îstîfade bînin. Selamun aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Selamun aleyküm. Aleyküm selam, aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Seyda herhalde dengê min interneta min zayıf e. Mêvanê xwe bigire ez li vir im inşallah wextê müsait bûm. Ez ê Baya daxilî te bim inşallah. Gerê em ê dersê bixwînin. Tamam. E tamam emanetê xwe de be Seydayê. Gelê temaşevana dersa min û Ebdulselam heye em ê li vê derê weşana xwe bi dawî bikin. Me di xêr xweşê de Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu ve axiru dawana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e hemd û pesn ji Allahê re bin û Rabbê alemîn.